Beriya Aştî û Azadiyê civîna xwe ya asayî li dar xist û dawîn pêşveçûnên Sûriyê yên siyasî di civînê de hate gotûbêjkirin. Şeva borî Beriya Aştî û Azadî civînek bi seroketê Ehmed El Cerba, Serokê Beriya Aştî û Azadî û bi amadebûna Desteya Serkirdayetiya Beriyê û hevrêzkarên Ofîsa Beriyê di riya vîdeo onlayn ve encam da. Civînê bi gotina Ehmed El Cerba Serokê Beriyê dest pê kir û tê de behsa dawîn pêşveçûnên siyasî yên Sûriyê kir û herwiha helwêsta Beriya Aştî û Azadiyê derbarê pêşveçûnan da xuyakirin û behsa însiyatîvên navdewletî ji bo dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê di çarçoveya seredana şandeyên navdewletî Geir Pederson bo Şamê kir. Herwiha Serokê Beriya Aştî û Azadiyê behsa rewşa meydanî li Sûriyê û karûbarên obsesyona Sûriyê û helwêstên welatên navdewletî ji pêşveçûnên Sûriyê re kir. Ji aliyê xwe ve Desteya Serkirdayetiya Beriya Aştî û Azadiyê, karûbarên navxweyî yên Beriya Aştî û Azadiyê û doseyên rêxistinî ji bo aktîvkirina beriyê kir, ew jî ta ku rola wê ya siyasî û peywendiyên navxweyî û derve bi hêz bibin û ji bo vê mebestê biryar hate dan ku beriya aştî û azadiyê bêhtir civînên cemawerî li gel welatiyên Sûriyê encam bide û helwêsta beriya aştî û azadiyê ji wan re were zelalkirin û hevrêzkarên ofîsên beriyê bi hûrgulî li ser karê ofîsên rawestiyan û tekezî li ser karên cidî hate kirin ta ku karê siyasî yê beriyê berve pêş ve biçe. Û di dawiya civînê de bi bûneya aheng û cejnên sersala nû, pîrozbahî li pêkhateyên Siryanî û Aşûrî û tevaya Xirîstanên Sûriyê û tevayê gelê Sûriyê bi bûneya sersala nû hate kirin.